Roja dayikaya taybeti hoşka hanife ji îro nûçeyeka taybet ji bo dayikan amade kir em ê wê nûçeyê binerin her sal wizanî ku li seranserê dinyayê hefteya duyemîn a meha Gulanê roja yekşemê wek roja dayikan tê pîrozkirin lê belê dayîk ne tenê rojek divê her tim bên bibîranîn dayîk nirxekî wisalê ku pîrozê ku di hedîsa pêxember de dibêje ku cinnet di bin lêngê dayikan da ye divê em dayika ne ji bo rojekî ji bo hemû gavê bi bîr bînin pîş tevê nûçeyê jî mêvanê min ew ê stûdiyê amade bin em ê li gel mêvanê xwe roja dayikan herwiha em ê baxfin kerem ki bêka nûçeya xweşka Henîfe bavdira temaşe kirin. Ez ji dayika xwaz dikim ji bo wê jî min ji ya diyarî kirî li serê wê de wêneyê me. Alda diya mera diya xwe bi te tawayî nara. Diya merî her şey meriyane. Dayîk, peyveke lê belê di hundirê xwe de gelek tiştan dihewîne. Sembola sebr, fedekarî, şefqet, hezkirin û merhemetê ye. Bi rastî ev pirseke zor e, zehmet e. Dayikam her tim digot hayat tu ne bi dayik tu me fehm nakin hûn me fehm nakin bi rastî jî pir gotineke di cî de bû çimkî dema mere dibi dayik ew keda mere didi zaroka xwe ew hezkirina ji dilê mere tê li hember wê zarokê mere ancak wê demê wiya hîs dike yani bi rastî hesteke wihayî ku heya mere ne jî pir nemimkûn mere bînin ziman. Her sal li seranserê dünyayê hefteya duyemîn a meha Gulanê wek roja dayikan tê pîrozkirin. Dayık, sembola sebir, fedakarî, şefqet, hezkirin û merhemetê ye. Her sal li dünyayê hefteya duyemîn ya meha Gulanê wek roja dayikan tê pîrozkirin. Em jî vê rojê li hemû dayikan pîroz dikin, dayık ne tenê vê rojê divê her tim werin bibîranîn. Dayîk, ew qas bi qedr û qîmetin ku di hedîsa pêxember de jî dibêje bihuşt di bin lingên dayikan de ye. Peygamberê me ala mesele Seyyidina Muhammed gotiye cennet bin lingê dayika de ye. İca ez dibêjim bira pîrek ne projekê werine anılmışkirin bira herro yani sal duwazde me werine pêşkirin. Aramî û ewlehiya civakê beriya her tiştî li ser bingeheke saxlama malbatan bilind dibe û ew malbat ji zarokan re dibin mînak. Di her warî da, di her welatî da, di her weş bêjîmeş da barê dayika girîng e û zêde giran e yani wisa dikarim bêjim. Bêra ewil pêwîst e ku dayik bi xwe binasin, zanibin barê wan çi ye, yê ku dayikin xwe yê zarûn e. Ji ber ku barê dayika di her warî da giran e pêwîst e dayik di alî bazirganiyê da, di alî perwerdayiyê da, di her warî da xwe pêş bixe li ser piyê xwe û bi ser milê xwe wek destê xwe bike daxil li ser piya be. Dema ku dayik li ser piya bisekinin bi fikrê xwe bi her warî di her pêşa rojê de ji bo zarûyê xwe mînakin berawil. Ya duyemîn jî perwerdehî gelek mihîm e ji bo zarwa. Ne perwerdehiya bes yê dibistana bêjî di alî çandî, hunerî, ahlaqî, dînî di her warî de ev mihîm e. Her çi qas barê dayikin giran be jî ew her tim ji bo zarokên xwe tê dikoşin û ji vî barî jî qet aciz nabin û nawestin. û hatiye çêkirin weka ku min got car din dixwazim dubare bikim barê dayikan di her warî da giran e.
ji bo malbatî giran e, ji bo avaya civatê gerek mihîm e. Dayîk mihîm e pêşî bi xwe bawer bin û li ser piyê xwe di her warî da bizanibin ku bisekinin. Xwe bêjî bi kesek girê din dema tu girêdayî keskî bî tu nikarî tişkî bidî xwe û tu nikarî bidî dora xwe jî. Lazim e dayîk bi xwe bawer bin û zanibin armanca wan daxwastina wan ji bo pêşerojê ji zarokê wan an jî ji civatê çi ye. Lazim e viya binasin, li xwe binasin. Nivîskar Nezahat Daxtekîn dayîka sê zarokan e û dibêje ji ber ku barê dayikan giran e divê dayîk ewlê xwe binasin. Bi sala li wê dera xebat kir xebatê ku dema min dest bi bazirganiyê kir bera ewil radyo televîzyon bûn ji xwe yê paşê jî karê kevira û karê lûla û karê yanî bêjî bi ser avakirinê çêkirinê û dertixî bazarê. Di adê alî çand û hunerî da li rohlata navîn gelek kêmasî heye di her warî da. Pêwîst e pîrek li ser piyê xwe bisekinin, li civatê binasin. Di her warî da pîrek xwe pêş bixin, bi zanatî, di her warî da zanibin ka çi dixwazin. Ew gelek mihîm e. Çi însan çi jî heywan be, her dayîk an jî her makek ji bo ewladê xwe dikare canê xwe feda bike. دایک حیوان انسان چه طبیعت داره دایک دایک شفقت مرحمت فداکار دایک جه وقت بوده که حتی مرچو قبری دایک هیچی دایکاتی خود که یعنی تورنه ویجه بین تورنه ویجه بین دایک دایکه û hezkirineke wisa bêhempa û bêberdêle ku jêra madî û manewî tu bercewendiyek tune ye. يعني ديتي دوجيه كابتشيك عجيبه يعني حتى صاريه ترى نزل يباري خواتنا ياجينا خوش من خواتنا يعني هشو عقلي مرنوايه yani deti zaf önemli ve karşılıksız bir pere. دایک شنده قیمت دیگه خواهیم فهم کرد مفهم کرد که چه کشان دیگه یعنی که نخواش دوه که تی دوه که برچی دوه لبری مواده yani her şeyden önce evlat her şeyden önce geliyor. Kıymeti ve hin personuma diye khohin yani haki önemli dedeme az ama ki çıkışon diye ki çıkas zorluk kışondana. Piştî ku însan bi xwe jî dibe dayîk wê demê bêtir qedr û qîmeta dayikan fehm dike. Pera hediye kirişand. Tabii ki rubru per telefon dikim. Pir bêriye diye xwe dikim. Bavî xwe jî ama hani dê hînan cete destiyara dimsim. Pera pir silav dikim. Xayîn bira xwe giyara jî. Roja dayikan li hemû dayikan pîroz be. Rehma Xwedê li dayikên kuçûne ber dilovaniya Xwedê be û em wan bi rehmet bibîrtînin.